Ebdilbaqî hawniştîmaniyekê Bakurê Kurdistanê ye. Li Zaxo karê nanpêjiyê dikit. Ew ji bo hilbijartinên êkî mijdarê xwe berhev dikir. Em ê firna xwe bigirîne û biçîne. Heta cem gotîn. Du roj e, sê roj e. Em mecbûrî bigirîne. Mala me li kî dibe em biçîne. Mala min Stenbol jî be em biçim Stenbol bavjin bê me. Divê em biçîne. Yani got ne kêr nayê. Em em nebijin em dibî sebeba wê evî we qetlê. We yek tê kuştin. Ma kêr tê em nebijin rayê xwe divê em bajîn. Dîsan hindek ji şofêrên teksîyan ku hewniştîmaniyên Bakurê Kurdistanê ne, ji bo çûna hilbijartinan bê beramber hewniştîmaniyan binût înin. Heta em saxî em ê alîkariyê bikî, em ê reya xwe bidî partiya xwe, em ê reya xwe bidî xwe. Ez bangim şifêlê min Kurdistana Tirko bila bên em ê biçî Tirko îro sibo heta fitilin bên vê de jî wede bi bangnotê pere ne em şirbo ne şivo şivo nastînî. Em û beloc bîbî beloc bînî bila bên reya xwe bidine xwe û deqene vê holê serketin bikeve Kurdistanê serê me Kurda vê holê bilind bibe. Hevniştîmaniyên Bakurê Kurdistanê û xelkê Tirkiya ji bo van hilbijartinan bi şêweyekê germ û gurtir qesta cihên xwe dikin. Bi rengekê rojane nêzîkî 1000 kesan qesta Bakurê Kurdistanê dikin. Eger jî ew e tu pirsiyarê ji kê şon bikî jî dê bersiv ev e bi bêje em dizanîn xedirek mezin li HDP hatiye kirin cara derbasbûyî û ev hilbijartine jî hatine dubare kirin tenha armanc jê ew e ku belkî berbenda 10 sedê derbas nekin. Li gorî amara nîneratiya HDP'ê li Başûrê Kurdistanê di hilbijartinên raborî de zêdetirî 1000 şofêr û karmend û kirêkarên Bakurê Kurdistanê û Tirkiya li Başûrê Kurdistanê mabîn neçûbîn ji bo dengdanê. Çend demjimêrekên kêm mayne hilbijartinên Parlemanê Tirkiya dest pê bikin. Êdî bi şêweyekê germ û gurtir ji hilbijartinên borî hevniştîmaniyên Bakurê Kurdistanê welatê Tirkiya qesta cihûwarên xwe dikin ji bo ku dengê xwe bidin. Xerîb Mecîd, Rûdaw. Komelgeha Nîvdewletiya Îbrahîm Xelîl.